Bismillah, salatu ve selamu ala Resulillahi sallallahu aleyhi ve sellem. Pisyar tê te kirinê erê ka dirust e jin afiret seredana qebra bikit. Erê rast e mekruh e yan heram e yan jî sunnet e û xêr e seredana qebra bê te kirinê. Cewabê ser vê pisyarê ew e, hindîke zanan e muxtelif in li ser vê çenda hene. Yê bi xîlaf çûyîn hindek dibêjin heram e, hindek dibêjin mekruh e û hindek dibêjin sunnet e û xêr e, ew bi çi te. Tefsîla vî babetî û qewlê racih û qewlê dirist ka çi ye. Hindîke cumhûrê zanan e li gel hindê ne ew dibêjin mekruh e. Delîlê wan ji ew e wekî ku çawa hedîsa Ebî Hureyreyê hatî û Îmam Ehmedî ji yê veguhestî û Îmam Elbanî dibêjit ev hedîsa he sehîh e. Wextê Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem dibêjit Le'anallahu zewwaratul qubur yanî le'neta Rabbil Alemînî ser wan jinka bit evêt gelek seredana qebra tê te dikirin yanî gelek seredana qebra dikin. Boçî çinkî hindîke jinike dilê wan a nazik e te hindît wê bîr înana berê bîn te bîra wan wextê destpêkê ev musîbete ser wan dihatî bêja giriyeka na tebîî bête kirinê û deynine xwe yan ji pirça xwe bikêşin ew tiştêd muxalif şerîetî da bikin. Heta mezhebê Henefî ka çawa sehîh ya hatî û gotina wan ji qewlê wan a sehîh e ew dibêjin ya sunet e jinik seredana qebra bikit. Bêjit ka çawa sunet û xêr e bo zelamî ji ew seredana qebra bikit. Ji ber gotina Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem ku ev hedîsa he ji rîwata Muslimî ye, hedîsek sehîh e ku çawa ji Bureydeyê yê hatî veguhastinê. Kunt wextê Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem dibêjit kuntu neheytukum an ziyaretil quburi fezuruha fe inneha tudekkiru bil axire. Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem bêjit min nehiya we kirbî hîn seredana qebra bikin vêca seredana qebra bikin eve dê bîra we li mirinê înet. Ev hedîsa henê hedîseka am e. Yanî ev e jinik jî dikevin bin ve û her wisa zalam jî dikevin bin ve. Wekî gotina zana yê ser hey bêjt heger jinik çû ser wî tebîetî tiştê muxalif bikit ew hîngê bo wê ne dirist e biçit. Bes heger çi muxalifê şerîetî nekit, çi tiştê ne dirist nekit hîngê bes bû Ku biçit wêrê dua bûyî mirî bikit, Xwedê Teala rehmê pê bit, bîra xwe li mirinê bînit, hîngê ev çenda henê dirust e. Her wisa yê hatî ji Îmam Ehmedî rîwatek û Îmam Ibn Qudame el-Meqdisî, Ibn Qudame yê Înayî yê jê veguhastî dibêjit xwe ne mekruh e ji wekî ji ber amiya hedîsa Thewbanî. Û her wisa ev e bi şiklekê yê şinik mezhebê Şafiî jî yê hatî rîwatkirinê. Ku ev çenda hene heger fîtne tê de nebit hîngê çi mekruhî ji tê de nîne menayê û dirust e jinik seredana qebra bikit. Ka ça wekî Mecmû Şerhul Muhezeb de hatî ya Îmam Newewî. Hindîke gotina evê dibêjin xwe ne mekruh e jî ew gotine gotina racih e. Çiku wekî ji ber hedîsa Thewbanî wextê Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem gotî fezuruha vija ziyareta qebra jî bikin. Çinkî hindîke xîtaba şerîetî am e bo zalama û bo jinka jî, bo afretê jî. Çinkî ev çenda hene, ev ziyareta hene bo bîrînana însan bîra xwe li axiretê bînit. Vija riwatek dî ya hatî wekî ka çawa Îmam Iraqî sehîh kirî her wisa Îmam Elbanî jî. Ji Abdullahê kurê Ebî Melekî ye. Bêjit Ayşa Xwedê Teala jê razî bit. Bij carekê Ez çûm meselen seredana qebra wan dît Ayşa radiyallahu anha yê ji wê re dît. Got vija wisa min gel axiv, got min got ya dayika bisilmana tu ji kî ve tê? Got gote min. Ez ê ji nik qebrê birayê xwe Ebdurehmanê kurê Ebî Bekrî tê. Got min gotiye erê ma ne Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem nehya kirî bo seredana qebra ja Ayşayê radiyallahu anha çi got? Got belê bes piştî hingê Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem emir kir ku ziyaret bête kirin yanî seredan bête kirinê. Manayê çi ye? Manayê ka çawa bo zelamî ziyaret seredan dirust e her wisa bo jinkê jî dirust e. Her wisa hedîsek dî Ayşe ji ku çaş Muslim ya hatî veguhastinê wextê pisyarê ji pêxemberî dikir Ayşe radiyallahu anha bêjtiya pêxemberê Xwedê sallallahu aleyhi ve sellem erê ez ê çi bêjim heker min seredana qebra kir. Vêca Pêxember dibêjtê, Bêje, Esselamu ala ehlî diyar, ehlî diyarî minel mu'minîne wel muslimîne we yerhamullah el mustaqdimîne minna wel muste'xirîn. Ema hindîke hedîsa wextê Pêxemberî gotî Le'anallahu zewwaratul qubur Erê manayê bi diristî çi ye? Wekî Îmam Qurtubî dibêje, Ev laneta di vê hedîsê de hatî behskirinê bo hindê ye, ew jinkê zêde seredana qebra dikin. Eger bi zêdeyî bid mubalexe tê de hebit, hingî ev çenda he ne dirist e. Û însan xwe ji hindê bidite paş. Û her wisa. Ez seredana qebra xas tib girê dê bes pêncşemba çûna seredana qebra bêde kirinê ev çenda ez ne dirust e. Wekî ka çawa ya berbelav zêde seredana qebra tête kirinê roja pêncşembê. Bija însan xweş wê destnîşankirinê bidite alekê her rojeka biçit bo bîrînanê çi tê de nîne înşallah dê xudan xêr jî bit. Vêca ev çenda hanê çi ferqî nîne ev ofreta hanê ev jinka hanê çi mezin bit yan ji biçîk bit yanî an pîrejin bit an cihêl bit çi ferqî nîne. Çiku hekem seh kinî ji wextê Ayşeyê radiyallahu anha seredana qebra kirî hîngê hêşta cihêl bî. Vêca ev çenda hanê Heker jinkê seredana qebra kir, hingê mehremekî wê li gel bit, birayê wê yan zelamê wê, mame yan xale êkî ji wan a mehremek li gel bit wextê ev seredana henê biête kirinê. Vija li vêrê bo me diyar dibit qewlê racih û qewlê sehîh, qewlê dirust ew e, çûna seredana qebra bo jinkê dirust e, bi wan rênmayê şer'î. Heger jinkê ev jinka hanê çi mixalifê şerîetî nekir û her wisa zêdegovî neête kirinê tiştekê nekir ne dirust bit û tiştek dî jî ka hey însan ev jinka hanê zêde zêde seredanê nekir Bila kêm kême seredanê bikit, ew ji bo hindê duakê bo vî mirî bikit û her wisa bîra xwe li mirinê bînit. Wa axiru dawana enilhamdulillahî rabbil alemîn.